Slav hevalno ame divê dersa xwe de li ser onfaltoyd tayt bisekinin. Onfaltoyd tayt tê wateya deman ha. Min berî niha vîdeoyek çêkiribû ji bo rê xilmatixê verkvordin lêkerên rêzikî. Lêkerên wekî horin, bihîstin, belin, telefonkirin, verkin, xebitîn, deylin, parvekirin, fîrin, pîrozkirin û bisxermin, parastin. Berî niha min vîdeoyek çêkiribû ji bo rê xilmatixê verkvordin. Bi taybetî ji bo onfaltoyd tayt dema niha. Divê yekê de armanca me ew e ku em dema niha bikarbînin. Em dema niha ça bikardînin. Em li ser vê yekê disekinin. Û em di dema niha da sê cure lêkeran bikardînin. Wekî lêkerên rê xilmatixê verkvordin, lêkerên rêzikî, on rê xilmatixê verkvordin lêkerên nerêzikî û herî dawî ji ez ê vîdeoyekî çêkim sixaytbarî verkvordin ev jî lêkerên veqetînbar in. Ji bo van her sê cure lêkeran ji bo her yekê ji bo her cureyekê ez ê vîdeoyekî çêkim. Min berî niha ji bo rê xilmatixê verkvordin vîdeoyek çêkiribû hûn dikarin temaşe bikin. Ez ê linka wê dayînim jor yan jî binê vîdeoyê. Em ê divê vîdeoya xwe de divê dersa xwe de li ser on rê xilmatixê verkvordin bisekinin. Ev jî tê wateya lêkerên rêzikî. Di demên pêş de jî her wekî min got em ê li ser sixaytbarî verkvordin bisekinin. Ev jî tê wateya lêkerên veqetînbar. Hevalna divê ez vê yekê bibêjim ez divê vîdeoyê de dema niha ya ji bo Kurdî ça tê avakirin ez li ser vê yekê nasekinim. Min ji bo dema niha ya Kurdî min vîdeoyek çêkiribû. Ez ê linka wê dayînim binê vîdeoyê hûn dikarin lê binêrin. Di Kurdî de dema niha ça tê avakirin hûn dikarin li wê vîdeoyê binêrin. Em ê divê dersa xwe de li ser lêkerên wekî xan tê wateya çûn, zîtin, rûniştin, veytin, zanîn, streykin, ûtîkirin yan jî kewîkirin, baytin, gestin û bislawtin, biryardan. Em ê li ser van bisekinin. Bi taybetî jî li ser van her sê lêkerin xan, zîtin û veytin. Di demê pêş de jî ji bo sixaytbarî verkvordin ez ê vîdeoyeke din jî çêkim. Em niha li mînakên xwe binêrin. Hevalan divê ez vê yekê bibêjim ji bo ku em fêm bikin kêjan lêker rê xilmatixê rêzikî ye, kêjan lêker on rê xilmatixê nerêzikî ye, divê em dema boriya têdayî binêrin ya van lêkeran. Bi vî awayî em ji sedî sed ji lêkeran fehm nakin kêjan rêzikî ye û kêjan nerêzikî ye. Ez ê di demên pêş de dema boriya têdayî jî çêkim. Wê demê em ê baştir fêm bikin di Holandî de lêkerên rêzikî çi ne û lêkerên nerêzikî çi ne. Lê wekî ji bo destpêkê em çend lêkeran lê binêrin ka lêkerên nerêzikî kêjan in. Lê divê em vê jî bibêjin ev yek hinekî karê me hêsantir dike. Aliyê hînbûnê de helbet ê zehmettir û dijwartir bike lê em dikarin vê bibêjin di Holandî de piraniya lêkeran nerêzikî ne. On rê xilmatixê verkvordin. Ev ji bo hînbûnê bi rastî karê mirov piçekî dijwar dike lê xem nake. Divê em van lêkeran yek bi yek hîn bibin. Di dema niha da ça tê bikaranîn û dema borî de yan jî demên borî de ça tên bikaranîn. Divê em yek bi yek hîn bibin. Mixabin qayîde ev e. Wekî dinê çare tune ye. Em ê niha li ser lêkera xanê bisekinin. Ev lêker tê wateya çûn. Hevalna li vê derê her wekî hûn dibînin dema ku em dinivîsin xan vî awayê em dinivîsin diheb a û enek heye. Em bixwazin îlk formê peyda bikin û ji bo dema niha em ava bikin, em demê ava bikin, em ê bi vî awayî bikin. İlk xa. Qasekî din em ê van di nav hevokan de em ez ê nîşan bidim. Ji bo em baştir fêm bikin. Merak nekin. Li vê derê em ayekî tenê datînin em anê jê davêjin. Wê demê dibe ilk form ew jî dibe ilk xa. Ez diçim. Yay xat tu diçî. Gava ku lêker li gorî kesê duyem tê bikaranîn du a tên bikaranîn û em têyekî lê zêde dikin. Bi vî awayî yay xat tu diçî. Lê gava ku em pirs bikin em xayê vê awayî em tînin serî hevokê em ayekê jê davêjin em wiha dibêjin xayay tu diçî em vê awayî pirsê dikin.
ü xat ev jî ü ji bo nezaketê tê bikaranîn tê watê hûn diçin tê watê lê gavek em pirs bikin em xatê bi vî awayî em tînin serê hevokê û dipirsin em dibêjin xat ü hay xat ew diçe zay xat ew diçe hay ji bo mêran zay ji bo jinan vay xan yûlê xan û zay xan vay xan em diçin yûlê xan hûn diçin zay xan ew diçin dema ku dibe pirjimar jî em lêkerê bi forma infinitive formê em bikartînin em hey li werkwort yani awayê wê yê master em bikartînin em ji bo vay yûlê zay bi vî awayê em pirjimariyê nîşandin em warin ser lêkera zîtinê zîtin tê wateya rûniştinê hevalû bala xwe bidinê gava ku em dibêjin zîtin divir de di tê hene lê divê em vê li gorî kesî yekem li gorî ilk formê em çêkin em ê bi vî awayî çêkin em pêşiya qayde çi ye em enê diavêjin li vê derê çima li berdestî me zît miha lê li vê derê diheb tê hene divê em têyeke din jî jê biavêjin ku ji bo li gorî ilk formê çêbe ev jî dimîne zît ilk zît ez rûdinêm di Hollandî de li gorî qaydeyê ji bo lêkerên reyxilmatix divê tê tune biya divê me negote ilk zît lê hin lêker hene ku bi vî awayî bi têyê diqedin piştê ku mirov enê jê diavêje hin lêker bi vî awayî hene bi rastî jî divê em bi vî awayî bikarbînin ji xwe sebeba vê yekê jî ew e ku jê re dibêjin on reyxilmatix werkwordin ilk zît li gorî qaydeyê divê ev tê li vê derê tune biya tê li gorî kesî duyem sêyem û van em bibêjin gerek hebiya lê ji bo ilk formê jî heye ev jî nîşan dide ku ev lêker nerêzîkî ye yay zît tu rûdinê gava ku em pirs bikin em lêkerê tînin serê hevokê zît yay tu rûdinê û zît ev lêkereke hêsan e li gorî ji bo kesê yekem duyem sêyem tim zît tê bikaranîn em tiştekî tê de guhartinê nakin ji ber ku ji xwe tê de têyek heye lê heke lêkereke din biya mesela lêkereke wekî xanê em bibêjin divê me têyek daniya lê ji ber ku li vê derê ji xwe têyek heye hewce nake em ekstra têyekî lê zêde bikin hevalû li vê derê gava ku em dibêjin vay zîtin me hey li werkwor bikaranîn ji bo kesê yekem duyem û sêyem ên pirjimar em hey li werkwor dibikartînin ew jî zîtin e ji bo her sêyan bala kişan dibe em dîsa infinitive formê em bikartînin em warin ser lêkera weytinê weytin jî tê wateya zanînê ilk weyt bala xwe bidinê gava ku em dibêjin weytin li vê derê em enê jê diavêjin ji bo em bikarin ilk formê peyda bikin em enê jê diavêjin çi dimîne weyt dimîne li gorî qaydeyê çi bû heke di kîteya dawiyê de gava ku em enê jê biavêjin li vê derê dengdêrek hebe em wê dengdêrê dicare dikin du deng her wekî wiha ilk weyt hinekî dirêj dibe ev jî wekî ey tê telafûz kirin ilk weyt ez dizanim yay weyt tu dizanî weyt yay tu dizanî ev jî ji ber ku têyek tê de heye hewce nake em têyeke din dayînin di Holandî de qayde ev yekê divê em têyekî li gorî kesê duyem êyek ji mar em lê zêde bikin lê ji ber ku ji xwe têyek divir de heye hewce nake em tiştekî lê zêde bikin me li vê derê di lêkera zîtinê de me têyek jê avêt ji bo em bikarin lêkerê li gorî kesan em bi awayekî rast bikişînin me got weyt yay tu dizanî û weyt hûn dizanin weyt û hûn dizanin ev ji bo nezaketê em bikartînin hevalû eke we vîdyoya personlik fornan wordin ve temaşe nekiribe ji bo kesên ku dixwazin cînavkên Holandî hîn bibin dikarin li vê vîdyoyê binherin hay weyt ew dizane zay weyt ew dizane vay weytin em dizanin yûlî weytin hûn dizanin zay weytin bak em wiha bikartînin em lêkerê bi awayê wê em tînin li vê derê dinivîsin weytin ji bo kesên
یەکشمار یەکەم دویەم سێیەم ئن پرژمار ئەم بڤی ئەوەی هەی li ber کۆ بکارتînin jê re dibêjin infinitive form awê wê yê masterê em li gorî pirjimarî em bikartînin van niha di nav hevokan da lê binherin lêkere xan ik xa nar de winkel ez diçim dikanê yay xat nar de winkel tu diçî dikanê xa yayê nar de winkel tu diçî dikanê Gavak em pirs dikin em ayekê jê davêjin em teyê jê pêva nakin ji bo kesê duyem ê yekjimar û xat nar de winkel hekem pirs bikin em ê bêjin xat û nar de winkel diçî dikanê li vê derê hay xat nar de winkel ew diçe dikanê zay xat nar de winkel ew diçe dikanê vay xan nar de winkel em diçin dikanê yolê xan nar de winkel hûn diçin dikanê zay xan nar de winkel ew diçin dikanê Gavak ku pirjimar dibe em lêkerê away wê infinitive formê em bikartînin away wê masterê ji bo lêkera vê tinê em mînakan bidin ik weyt het antwort ez bersivê dizanim het antwort dêwa te bersivê cewabê yay weyt het antwort tu bersivê dizanî weyt yay het antwort gav em pirs bikin em lêkerê tînin serê hevokê tu bersivê dizanî û weyt het antwort hûn bersivê dizanin weyt û het antwort hûn bersivê dizanin hay weyt het antwort ew bersivê dizane hay ji bo mêran zay weyt het antwort ew bersivê dizane vay weytin het antwort em bersivê dizanin yûlî weytin het antwort hûn bersivê dizanin zay weytin het antwort ew bersivê dizanin gavak em pirsê bikin ji bo pirjimaran me heta ji bo yekşmarî me mînak em ê çawa pirs bikin ji bo pirjimariyê jî ji bo vay yûlî zay em lêkerê tînin serê hevokê weytin vay het antwort yan jî weytin yolê het antwort hûn bersivê dizanin weytin zay het antwort hekem bixwazin vê bikin wekî pirs em lêkerê tînin serê hevokê weytin zay het antwort ew bersivê dizanin ji bo ew tê bikar anîn em ji bo mînaka zî tinê mînakekê bidin ik zêt op de bank binêre me pêşî en jê avêt dûre me teyeke din jê avêt ji xwe ji ber ku teyek tê de heye em vê teyê naavêjin em li gorî ik formê dikin ik zêt op de bank ez li ser kanepeyê rûdinêm o op de bank li ser kanepeyê di bank dêwa te kanepe dibe ku hin heval bibêjin kanepe Tirkiye ne hevalin kanepe ne Tirkiye kanepe peyveke Fransîye û Kurd jî bikartînin em jî dikarin bikarbînin heke hûn wekî paldank yan jî tiştekî din bikartînin hûn jî dikarin bu wî awayê jî bikarbînin lê ez ê divan mînakan da bankê bikarbînim yay zît op de bank tu li ser kanepeyê rûdinê zît yay op de bank tu li ser kanepeyê rûdinê ev jî pirs e û zît op de bank ew li ser kanepeyê rûdinê zît û op de bank hûn li ser kanepeyê rûdinin ev ji bo nezaketê û hay zît op de bank ew li ser kanepeyê rûdinê hay ji bo mêran tê bikaranî zay zît op de bank ew li ser kanepeyê rûdinê zay ji bo jinan vay zîtin op de bank em li ser kanepeyê rûdinin yûlê zîtin op de bank hûn li ser kanepeyê rûdinin zay zîtin op de bank ew li ser kanepeyê rûdinin ev lêker jî ji bo pirjimariyê ye her wekî me gava din jî got herî dawiyê em li çend lêkeran binherin ev lêkerên giringin bi rastî divê em hîn bibin ev jî 10 rêxilmatixê werkvordin em van pir bikartînin divê em van ji ber bikin û bikarin di jiyanê de bikarbînin fextin dêwa têya şerkirin zexin gotin streykin ûtîkirin yan jî kewîkirin baytin gestin bislawtin biryardan yan jî qirardan hangin darvekirin ji bo kincan tê bikaranîn helpin alîkarîkirin zûkin gerîn li tiştekî gerîn heytin binavkirin laxin kenîn lopin meşîn zîn dîtin sixreyfin nivîsîn kaykin nihêrîn temaşekirin silapin razan û falin ketin hevalna piştî vê ez ê vîdeoyeke din jî çêkim her wekî min di ser vîdeoya ji got ji bo qeyd bare werkvordin
حتی ویدیو کردن ببینن دخواشیه دا جبیر نکن ویدیو بعجبینن شیروه بکن پرتین و هبن بکن و لینک های کپی بکن جو کرم خود حساب خوین سوشال مدیا دا پر بکن حتی ویدیو کردن حتی ویدیو ادنن ببیجن حتی درس کردن ببینن دخواشیه دا